Ezberên Tirkan, hestên Kurdan. Profesör Doktor Abdullah Polat. Aliyek din evî wêneyê psikolojîk ê giran, newekeviyek kêm axaftî lê bi heman rengî biryardar e. Nehevsengiya zanîn û naskirinê. Ango kî, kê û çi qas dizane. Kurd ji roja ku ji dayîk dibin ve bi Tirkiyeyê dorpêçkirîne. Zimanê perwerdeyiyê Tirkî ye. Dîrok, erdnîgarî, wêje, hemû mijar Tirkî ne û li ser Tirkî navendî ne. Televizyon, radyo, sînema û çanda popüler bi piranî Tirkî hildiberînin. Müzika Tirkî, mizaha Tirkî, rezefîlmên TV'yê yên Tirkî û bültenên nûçeyan ên Tirkî beşek navendiya jiyana rojane ne. Xizmeta leşkerî, polîs, dadgeh, nexweşxwane, ofîsên qeydkirina sivîl, her têkiliyek bi dewletê re bi Tirkî têkirin. Roja ku zarokek Kurd dest bi dibistanê dike, divê ew ne tenê alfabeyek nû, lê di heman demê de zimanek nû yê nasnameyê jî fêr bibe. Suruda Neteweyiya Tirkî, Ala Tirk, Qehremanên Tirk, Kevneşopiyên Dewleta Tirk û cilên Tirkî. Ev hemû dihişê zarokê Kurd de cihekî navendî dikirin. Kurdek mezin dibe û li ser dewleta Tirk, zimanê Tirkî, vegotina dîrokiya Tirkî, hesasiyetên Tirkî, ders û serbilindiya Tirkî fêr dibe. Piraniya Tirkan derbarê Kurdan de çi dizanin? Çend zaraveyên Kurdî hene? Rêzimana wan çawa dixebite? Kevneşopiya dengbêjiyê, dîroka 7000 salî ya Colemêrgê, çîrokên Botan, Mêrdîn, Dêrsim û Licê, Musa Anter, Celadet Bedirxan, Feqî Hüseyin Sagniç, Mehmet Uzun, Ahmet Kaya, pirrengiya gelê Kurd, Şafî, Henîfî, Êzidî, Elewî, çend kes bi rastî van hemûyan dizanin? Ne tesadüf e ku Tirkiyekê ku li vî welatî ji dayîk bûye û mezin bûye, Tirkiyekê ku li zanîngehekê xwendiye, heta bûye akademîsyen, hîn jî bi gotinên ew kesin ku ji çiyayan daketine an jî her çi dibe bila bibe li wir her tim teror heye qala Kurdan dike. Ev encama polîtikayeke 10 salan a li ser dîwar binêre li dîmenê nenêre ye. Nexşe, pirtûk, televîzyon, dibistan, bîranînên xizmeta leşkerî, henek û mîzah. Ev hemû di çavên Tirkan de Kurd di çarçoveyek teng de dorpêçkirin. Bi vî awayî wêneyê jêrîn derket holê. Kurd neçar man ku her tiştî li ser Tirkan fêr bibin. Tirk bêyî ku hema tiştek li ser Kurdan fêr bibin, dikarin bijîn. Ev ne hevsengî ne tenê valayî yeksanînê diafrîne. Di heman demê de dêwa teya barekî giran î psikolojîk jî. Ji ber ku Kurd li aliyê ku neçara xwe biguncîne ye. Bêyî aksan bi Tirkî diaxivin da ku karekê bibînin, ji nasnameya xwe dûr dikevin da ku di nêrîna pêşîn de xeternak xuya nekin. Bihîstina hevoka Kurd lê baş û neçarbûna daqurtandina wê. Ev hemû beşek ji pergalê ye ku tê de norm Tirkiye. Lê Kurdbûn wekî zêdegavî tê hesebandin ku bi berdewamî hewceyê ravekirin, parastin û serrastkirinê ye. Ji hêla din ve Tirk li navendê norm rûdinê. Ew dikare bêyî ku bi Kurdî bizanibe, bêyî ku tewra herî biçûk ji dîroka Kurdan fêm bike, bêyî ku hewcedariya guhdarkirina li êş û daxwazên Kurdan xwe wekî xwediyê welêt hîs bike. Ji ber ku zimanê dewletê, zimanê dibistanê, zimanê dadgehan, zimanê medyayê, zimanê kolanê, bi piranî zimanê wî ye û nasnameya ku bi dewletê ve girêdayî ye, bi piranî nasnameya wî ye. Di pergaleke wisa de slogana Tirk û Kurd xwişk û biran e pir caran ji bo Kurdan ji îroniyekê tel wê de tir xuya nake. Xwişk û biratî di navbera wekhevan de, di navbera kesên ku hevdû nas dikin û barê hevdû parve dikin de mimkûn e. Lê belê li vir divê mirov bi berdewamî fêr bibe, xwe biguncîne û bêdeng bimîne, di heman demê de yê din mafya axaftin û biryardanê hîs bike, bêyî ku bizanibe, meraq bike yan jî pirs bike. Ji ber vê yekê ye ku bertekên li ser fêrbûna Kurdî ya Gülayşe Koçak a di temenê xwe yê dawî de wekî keçê tu dînî, çima Kurdî? Ew qastiyar kere. Lê dîsa jî xala Koçak pir hêsan û pir guncav e. Ma ne bi rastî ecêb û şerm e ku piraniya me Kurdên li vî welatî heta raddeyekî îngilîzî fêm dikin, lê em ji duyemîn zimanê herî mezin ê welatê xwe tiştek fêm nakin. Şerm e, ji ber ku ew îtirafeke veşartî ye ku ısrar dike li ser parastina têkiliyeke neasîmetrîk.